تماشاوانên hêja hûnê nihal ser ekranên Rûdawê tiştekî gelekî nû bibînin ku hîn li tut deran nedîtiye. Mala ku Beşar el-Esed serokê Beriyê Sûrî lê dimîne li Mosko. Kamiz Çeddadî berpirsê ofîsa Rûdawê li Moskowê çûye nêzîkî mala Beşar el-Esedê ku her kes merak dike wê malê bibîne. Hûnê nihal ser ekranên Rûdawê bibînin. Em ê piştre binêrin ka xelk li ser vê yekê çi dibêje. Lê bi rastî jî gelekî balkêş e ku hûn mala nû ya Beşar el-Esed bînayê te apartmanta ku li Mosko tê de dimîne hûnê cara yekê li ser ekranê Rûdawê bibînin Kamiz Çeddadî we dibe pêşiya yan jî nêzîkî wê malê. Lê temaşe bikin. دو برجên herî bilind ên Moskova City ku ji wan re dibêjin bircên bajara paytextan. Tê iddia kirin ku Serokberiyê Sûriyê Serokê Hilweşandê Beşar Esed di sê şûqeyên mezin ên van bircan da dijî. Heta tê iddia kirin ku 20 şûqe di vê sîtiyê de aîdî malbata Esedê her wiha li gorî iddiayan havîngehekî li dervayê Moskowê jî heye yê Beşar Esed. Em hewil bidin ji cîranên Beşar Esed pirsyar bikin. Gelo cîrantiye pêra çawa ye û ev dixwazin Beşar Esed bibînin. بديت ناوي ازي كيف خوش بوما لي دخوازم بيجم كو اگر نشاش بم كومبانيا يا ما يا ملك فروشيه بيرا بيمان غريدايا بسروكي بري سوريا هفكار منهن زانياريان بهتر دزانن راستي بيجم جبو من قد فرق نينا كا جيراني من كيا يا سركه اوكو مروف مهريبان بن هەلوێستا من لە هەمبەروی پڕ ئەرێنیە گەر من ئەو بدیتە گانگاسنینە کو مرۆڤ ji serokê berê tiştekî pirsyar bike bi ser de jî serokê ku postê xwe di realîteyên wiha de bicî hiştiye lewma jî minê jê re û ji malbata wî re tenduristiyê bixwasta lewra min bihîstiye ku jina wî nexweş e hêviya tenduristiyê ji wan re dixwazim ya sereke ew e dibe ku wî jî fêm kiriye ku ya sereke malbata. Я знаю, что он здесь живет, слышал об этом, но не пересекались, конечно. Ez zanim ku ew li vir dijî min wisa bihîstiye. Lê ti caran em rastî hev nehatine. Bi rastî min qet hizir nekiriye ka ez dixwazim wî bibînim yan ne. Lê çi mana? Dêtina mirov bi awayekî rasterast bêguman balkêş e. تنێ من بهیستیە دنوچەیان دە من خوندیە لێ تشتێکی نزانم لێ ئەس حەز ji مرۆڤان dikim ne li dijî rasthatiname. Ez karê kuryetiyê dikim, digerim belgeyan werdigirim û digihînim kompanyan. Eger ez serokê berê yê Sûriyeyê bibînim, ez ê silava lê bikim û jê re tenduristî û eştiyê bixwazim. Neko helwesta min bêlayana, minî xweşî jê re bixwesta, bi dîtina wî ez ê kêfxweş bama. Cara yekem ez dibîzim lê pir hêja ye gelekî baş e bêguman min dixwaz ku wî bibînim sohbet bikim min ê bipirsiya ka ew çawa dijî Sûriyen ha çawa ye gelo karê serokatiyê çawa ye ez zanim ku karê serokatiyê gelekî giran e.